Biçine Bakurê Kurdistanê me got bi boneya Roja Zimanê Dayikê gelek çalakî hatine lidarxistin. Em ê behsa wan bikin bi dirêjiya rojê lê niha birêz Zana Farqînî mêvanê min e pisporê zimanê Kurdî ji Amedê bi xwe ferhengeke gelekî mezin û dewlemend ya Kurdî û Tirkî jî. Amade kiriye, Kurdî û Kurdî amade kiriye. Em ê binêrin ew wê di vê rojê de çi ji me re bibêje. Mamoste Zana dem baş. Dem baş, ser sera ser çava. Îro roja zimanê dayikê ye, rojeke cîhanî ye. Bêguman ne tenê Kurdî gelek ziman li dinyayê hene ku weke Kurdî ji mafên xwe bêpar in, li ber wendabûnê ne, lawaz dibin. Di rojeke weke îro de zimanê kurdî gelo gihîştiye wan mekanîzmayên pêwîst ji bo ku li ser piya bimîne? A rast divê ez vê bibêjim tabî li gorî rewşa kurdan yanî mesela li başûr, li rojava, li rojhelat, li bakur hinek rewş ji hev din cuda ye. Devera ku lê perwerde nebe, devera ku lê Zimanê kurdî serbest nebe, di xizmetê dam û dezgehên hikûmî dewletî de neyê bikaranîn xetere her berdewam e. Îja gava ku mirov bibêje ka zimanek çawa dikeve xeterê, çawa di talûkeyê de ye, eger di nav malê de zimanê xwe ew ziman neyê bikaranîn, perwerde pê neyê kirin, xizmet pê neyên kirin û dê û bav ziman veneguhêzin zarokên xwe, wê gavê mirov ji talûka ziman, ji windabûna ziman, ji têkçûna ziman bi rehetî dikare behs bike. Ez tenê bi sînorkirin bibêjim li Bakur êdî Mirov bi awayekî xemgînî dibîne ku êdî zimanê zarok û ciwanan bi giranî ne bi kurdî ye. A ev xetere herî mezin e. Îca hem bo kurmancî û hem bo kirmanckî yanî zazakî ku em ji her duya bidin ber hev û din bi taybetî kirmanckî ango zazakî hîn bêtir di nav me tersiyê de. Dema em berê xwe didine welatên din, bi taybetî hinek welat hene weke Amerîka Latînî zimanên qebîleyan hene. Hinek ziman hene çar kes pê daxifin, hinek ziman hene êdî yek kes maye bi wî zimanî daxife, lê mekanîzmayên parastinê çalak in. Yanî hikûmet bi taybetî wan zimanan diparêzin, mesrefê lê dikin, ew kesê ku pê diaxife tînin, temamê gotinan tomar dikin, Ji bo ziman bimîne. Kurdî ji vê mekanîzmayê bêpar e. Wê demê ji bo were parastin divê em bi xwe weke Kurd çi bikin? Bi rastî ez pêşî vê bibêjim, îro li ser rûyê dinyayê ji 7000 zêdetir behsa hebûna ziman û zaravayê tê kirin û eger rewş wiha dewam bike di nav sed salê de belkî sedî nod, nod û pêncî wî zimanî dê winda bibin biçin. Elbet ew tiştê ku we got Parastina zimana wek zengîniya mîrasa dinyayê tê dîtin ji xwe ev rojê ji aliyê UNESCOyê ve hatiye ragihandin di sala 1999 de û ji hikûmet û dewleta dixwazin ku ji tekîtiyê bêtir bala xwe bidin ser pluralîzmê, pirzimanî, pirçandî, pirrengîniyê biparêzin ku ev ji xwe xezîneya dinyayê ne. Yani zimanek ne tenê pê tê axaftin ya jî a amrazê danûstendinê ziman çand e, hebûn e, aîdiyet e, nasname ye. Tu zimanekî bikujî pê re tu çandekê dikujî ku ew jî ji xezîneya dinyayê diçe û her wiha ew gel û netewe jî namînin. Lê bi taybetî ew netewe dewletên ku xwe li ser tekîtiyê monîzmê ava kirine ji bilî zimanê xwe rê nedane zimanê din, qedexe kirine, nehiştine, ceza kirine. Ew mekanîzmê ku tu dibêjî, mesela min bêjim wekî Swêdê, Norveçê hin welatên Îskandinavî jî û welatê din jî em dibînin ku ji budçeya xwe ya netewî pere ji wan zimanan re terxan dikin, ziman vedijînin. Lê ê me hê jî li Bakur mesela navê wî zimanê nayê bilêvkirin. Yanê li parlamentoyê dipeyivî dibêje zimanekî ku jê nayê famkir ka bê çi ziman. Yanê xwe ji navkirina vî zimanê dûr digirin. Her wiha elbet Kurd divê tiştê ku bikin hene, keve ser milê wan hene, nav malê bi taybetî divê nav malê de ji bilî Kurdî bi zimanekî din neyê axaftin da ku ziman di nav wî ziman, zarok di nav wî zimanê de mezin bibe û zimanê xwe wergirin. Elbet ew ê paşê ji xwe hînî zimanê din dibin. Kurdî li hemberî zimanê serdest Tirkî bi dezavantaj de ye. Yekê divê xwe biparêze. Ê pêşengê vî gelî, rewşenbîrê vî gelî, hunermendê vî gelî, siyasetmederên vî gelî her ez kin û kurmancî bibêjim hêzên zindî yê vî gelî divê hayî ji zimanê xwe hebin. Karibin zimanê xwe di her warê jiyanê de bi kar bînin û ji bo bidestxistina statû û mafê perwerdeyê û xizmetên di dam û dezgehê civakî de ku bi vî zimanê bê kirin têkoşîna xwe, doza xwe berdewam bikin. Naxwe xwe bi destê sîstemê re berdin ev ziman dê biçe. Belê, mamoste Zana, mijareke din jî mesela bandora wê ya derûnî ye li ser zarokan. Zarokên Kurd li hemberî zarokên Tirk ku bi zimanê xwe perwerdê dibînin, dikevine heman ezmûnan de yanî yek jê pişt re fêr bûye yek jê zimanê wî yê dayîkê ye lê heman ezmûn têne pêşiya wan û destpêka dibistanan bi rastî ji bo me tevan hîna jî trawma ye li gel me maye heta roja îro. Ev yek bi awayekî giştî bandoreke çawa li ser zarokên Kurd dike ku nikarin bi zimanê xwe perwerde bibin? Yanî bi rastî ev kuleke mezin e, derdekî giran e, hatiye serê me hemû ye jî bi taybetî êdî nifşa me bi Tirkî nizanbû wekî ku Tirkî dizanbû davete nav perwerdaya bi Tirkî û me hînê em hînê ya jî fêrê xwendin nivîsînê dikirin. Ev wekî we got travmayeke pir mezin, psîkolojiyeke derûniyeke pir xerab bi zaroka re çêdike. Çawa ku beriya we di nûçeya we de ji Eğitim Senê balê kişandibû serê li dinyayê ve xebatên pedagojîk hatiye nîşandan ku zarokên ne bi zimanê xwe le bi zimanekî din dest bi perwerdeyê dikin, derûniya wan têk diçe, berdewamiya wan a dibistanê kêm dibe, bi heval û hogir û derdora xwe re danûstandinê wan xerab dibe, bi hevalê xwe re, bi civaka xwe re, bi dibistanê re ne li hev kirîne, bibêjin şarezatiya wan a akademîk kêm e. Lê yê ku bi zimanê xwe dest bi perwerdeyê dike û bi alîkariya zimanê xwe zimanekî din hîn dibe, serkeftîtir e. Her wiha di wê civaka ku pirreng e, pirzimanî ye, pirdengî tê de heye, di wê de bibêjin humanîzm jî, musamaha jî yanî tolerans jî zêde ye. Her kes bi xwe, bi nasnama xwe, bi zimanê xwe heye. Kes ji kesî ne çavnebarî dike, ne jî zilmê lê dike ya jî tade û pêkutî li wan dike. Ev bi xebatên pedagojîk hatiye îspatkirin û tespîtkirin. Lê mixabin ev ê ku xwedan felsefeya ya jî feraseta tekperestiyê ne bê zilma xwe hîn jî berdewam dikin û xema wan ne zarokeka bi taybetî mesela bala xwe bidinê ji aliyê pedagojîk ve yanî ilmê pedagojiyê heye, pedagog hene, ev li ser zaroka disekinin, li ser deroniya wan sekinin, serkeftibûn ne serkeftîna wan bi dê bava re danûstendin dikin. Çima? Ji ber ku ka zarok di wexta perwerdeyê de li dibistanê rastî çi astengiya tê divê wan astengiya çareser bikin. Lê astengiya herî mezin ji bo zarokê ku ne Tirk in wê bibêjin, ele ji bo Kurda yê ku ne Kurd in û bi Kurdî dest bi axaftinê kirine ev travmayeke mezin e. Her wiha bi ya min zilmeke mezin e ku li wan zarokan tên girtin û di warê perwerdiya xwe de jî di rewşeke dezavantaj de ne. Yani me berê digot em 5 û 0 dest pê dikin. Yani ew 5 em 0 niha tedî ji ber ku dibistana seretayê Tirkiye niha bûye 4 sal êdî em dibêjin 4 û 0. Yani heta dibistanê diqedînê ew zarok nikare a dilê xwe derbibe û agresîf dibin, cernexweş dibin, hêrs dibin, li zaroka re li hev nakin ya dilê xwe ji ber ku nikare bibêje çi dibe bi derdora xwe re şer dike, bi xwe re şer dike. Belê. Ev tiştê derûnî ne divê ku ser wan jî bê sekinandin lê mixabin wekî me got feraset serdest çavê xwe goyê xwe ji van tiştan re digire. Niha pêvajoyek heye behsa danûstendinekê tê kirin ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Siyasetmedarên me çawa dikarin vê derfetê ji bo geşkirina zimanê Kurdî bi kar bînin weke şert û mercekê di danûstendinan de bidine pêş? Bi rastî di vê sedsala 21ê de ku teknolojî ew çend bi pêş ketiye û zimanê serdest, zimanê fermî zêdetir li nav gel belav bûne, medya wan û her tiştê yê serdest de zêde bûye. Di vê rewşê de divê ku her ferdên civakê li zimanê xwe, li çanda xwe bibe xwedî. Eger ev ziman, ev nebe zimanê perwerdeyê statûya wan çênebe, bi rastî ew ziman ber bi tunebûnê nebûnê ve diçe. Tu bi milyar dolara jî xerc bikî jî tu nikarî wî zimanî vejîne. Em îro mesela li rewşa. Katalana binêrin, ya Baskiya binêrin, em li ya Skoçiya binêrin ku mafên wan hene jî lê zû bi zû nikarin vî zimanê vejînin. Erê we behsa hin kesa kir têdî ku em bibêjin dewlet ya jî UNESCO ya jî sazî û mekanîzmê cuda dixwazin wan zimanê ku ber bi nebûnê ve diçin qet bidin hende bin qeydê. Lê divê zarokê ku bi wî zimanî dipeyivin hebe. Eger berdewamiya zimanekî bibe berdewamiya helwesta zarok û ciwanan be ye. Dê û bav wekî min got hêzê zindî yê civaka Kurd ku li zimanê xwe nebe xwedî problem e. Îja divê rewşa heyî de divê qet nebe ku eger çareseriyek were û dema Tirkiye demokratîzekirina Tirkiye esas be lazim e her kes bi her mafê xwe hebe. Hem mafê kolektîf hem mafê ferdî yê takekesî bêne garantîkirin, mîsogerkirin. Eger wisa nebe weke berê be ez naxwazim bibêjim lê mixabin carna divê me gotina tal jî bike em ê fatîhekê li ser vê ser ruhê vî zimanî bixwînin bakur. Gelekî gelekî spas birêz Zana Ferqînî pisporê zimanê Kurdî tu ji Amedê li gel me bûyî zor spas. Spas xweş malî ava.